Belê temaşevanên hêja di 24 Nîsanê de Meclisa Zanîngeha Kobanê gelek biryar erê kirin. Yek ji wan biryaran jî vekirina fakulteyên nû di nava zanîngehê bi xwe de. Di vê derbarê de Hevseroka Meclisa Zanîngeha Kobanê Xizne Îbrahîm da zanîn ku dema xwendina êdî wê 5 sal e fakulteya endizyariyê ya çandiniyê û peymangeha Beyterî hatine vekirin, her wiha li gorî biryaran Peymangeha Tibbê ku veguheriye Fakulteya Tibbê ew jî dema wêna 4 sal e. Gelek biryar hatin derxistin û hatine tesdîqkirin li ser astî vekirinê fakulteyê nî û peymangehê nî û li ser astî xwendina me bilind a zanîngehê. Destpêk em fakultan dest pê bikin. Fakulteyên nû têne avakirin wek fakulta hendesê li mimariyê xwendinê tê de 5 sal in hendesê zîraiyê, peymangeha beytarî, peymangeha me ê ilûm li a bijîşkî te vediguhêzê teqle dibe dibe 4 sal fakulte di nav xwe de jî 4 beşan dihewînê texdîr e, temrîd e. Mexber û bijîşkiya lezgînî van nav xwe de dihewînê û xwendinê tê de jî 8 qonax in 4 sal in. Erdîngarî li gel me berê peymangeh bû, hew jî dibe fakulte 4 salan peymangeha baytarî li ba me ava dibe nîv, xwendinê tê de 2 sal nîv in. Li kêlekê wê meheda me lugata hebû, peymangeha zimên hebû, demekê me rewestand bû sekinandibû, li hew jî niha îsa dikeve pratîkê û nav xwe de jî 4 beşan dihewînê. Li ser astê xwendina bilind Dîraset li Uliyê bernamecê masterê di 5 beşan de li Zanîngeha Kobanê tê vekirin, mastera îdaret e'mal e, mastera hiqûqê ye, mastera ilûm lictîmaiyê ye, mastera îngilîzî ye û mastera wêjeya erebî ye. Û Hazretî jî li bernameca doktora di mastera kurdî de tê kirin. Di plansaziyê me de 2025 a êdîna lazim e xwendekar xwe lê tomar kin.